Serkirdayetiya Şepêla Pêşerojê di daxuyaniyekê de ragihand ku wan serokê Şepêlê Siyamend Haco ji posta wî bi dûr xistine. Di daxuyaniyê de ku kopyek jê gihîştiye Rûdawê, Serkirdayetiya Şepêla Pêşerojê radigihîne ku wan serokê Şepêlê ji posta wî bi dûr xistiye. Li gorî daxuyaniyê Siyamend Haco pabendî biryarên serkirdayetiya partiya xwe nebûye û bi biryarên tekane tev geriyaye. Cîhat Heso endamê Serkirdayetiya Şepêla Pêşerojê û nûnerê wê di nava ENKS'ê de li Başûrê Kurdistanê ji Rûdawê re tekez kir ku Serkirdayetiya Şepêlê ev biryar di derheqê Siyamend Haco de daye. Belê, ez ê niha biçim cem Siyamend Haco, serokê Şepêla Pêşerojê ji Almanya bajarê Berlînê li gel min e. Kek Siyamend, dem baş. Ev ev daxuyaniya ku îro gihîşte Rûdawê çiqas rast e, çiqas ne rast e? Tu li ser wê çi dibêjî? Roj baş kak Dilbixwîn. Rast e daxuyanîk derketiye, tê de tê gotin ez ji serokatiya Şepêla Pêşeroj hatime rakirin. Divê em zanibin ku destûra Şepêl maf nadê ti hêzê Şepêl ku serokê Şepêl ji wezîfayî nake rake, ev mafê kongir tenê ye. Ez kongir de hatime hilbijartin û destûr dibêje ez kongir de kongir de ez karim werme rakirin. Ev yek. Ya di dua her kes karê daxuyanîkê derxê yanî di endamê çi endamê siyasî bin yanî di kadrê siyasî karin bêjin me serokê partiya xwe rakiriye bes ev nakê nerawaya ne Biryareke wisa nikarin bistên wek em got destûr tenê destûr maf bes didê kongir serokê şepêl rakin û ji aliyê dî ve em haziriya kongir dikin gereke heyva diha kongrê me çêbê ez haziriya wê nakê dikim pêlek ez û hevalê xwe qiyadî û kesin hene di nav me de bi rastî naxwazin kongir çêbin di hiceta digerin zanin ku di kongir de xuya dike bawer dikin cihê wan nake di kongir de nîne deng ji wa zêde nînin dixwazin xuya dike berî hingî parçebûnekê bikin ez hêvî dikim negihê vê Şepêl parçe dibe kek Siyamend? Şepêl parçe nabe Belkî kesin hebin di do sê kes bi rengekî dî kar bikin bes kongir çêdibe ez hêvî dikim hemû hevalê me werin kongir hazir bibin û di wir de em bibînin kîjan siyaset ya şepêl wê serkevê kî wê Bê hilbijartin weke serokê şepêla pêşeroj mafê min heye bes du sal e ez weke serokê şepêl bimênim piştî wê nakê divê kongir çêbê ev dor ev heyveke du salê min derbas bûne ji loma me got ji bo wî wext hebê em heyva diha çêdikin û li wê dê em ê meyzênin kî wê ê hilbijartin rê vekiriye ji hemû hevalê me re pêşdarî vî konferensê kongrê ha nakê bibin ez hêvî dikim werin û em karibin munafeseke Pevre bikin ne berî hingî em daxuyaniya derxin bêjin filan kes nema serokê şepêle wek em got mafê wa nakê nîne civîna çêkirin ne rewa bû ez yek bi xwe weke serokê şepê vê civîneha nehazir bûm hevalê dî jî hevalê me Kobanî û nûnerê me Kurdistana Iraqê ew bi xwe jî Nehazir bû Cîhat Hiso weke we got daxuyaniya xwe de gon pê re axiftine Cîhat Hiso nema nûnerê me ye konferensê me suh yekê heyva hefte li Hewlêrê çêbû zêdetirî dor 95 endamê me li wê dê hazir bûn û 74 weke hevalê me daxuyaniya xwe de nîvsan mafê we hebû dengê xwe bidin û dor de Cîhat Hiso Nehate hilbijartin weke serokê rêxistinameyê Kurdistana Iraqê hevalekî nû cihê wî nakê girt û gelek cara wilo ye xuya dikê. Kek Siyamend yanî ser nakevin cudabûnê. Ev kî ne wê demê yanî ev bi çi armancê bi çi hedefê ev daxuyanî hatiye derxistin û dibêjin êdî Siyamend Haco ne serokê şepêla pêşerojê ye. Wê demê pirsgirêk di navbera di nava şepêlê de hene li Ewropa. Mesela ne di Ewropayê. Mesela ne bi Ewropa tenê ve girêdaye bas 100% ez bawer kim ti partî partiyê siyasî nînin ku cudebûn di nerînê de nîne di partiyê pêşketî li Ewropa çi partiya mîsal Almanya Sosyal Demokrat yanî Krist Demokrat tekutilatê de hene û li cem me jî nerîne cuda hene, kesin hene ji siyaseta em nerazî ne 100% siyaseta minî hişk dijî PYD nerazî ne, hevalne me hene dibêjin mîsal çênabê em daxwaz bikin PYD bikeve lista irhabin, irhab ez û hevalê xwe em vê daxwazê dikin ji aliyê dî ve xîlafa çêbûn hevalekî me li zankoka Îsraîl mihaderek da Ew cemê dandin û piştre berdanê de ji partî ez dijî wê nakê bûm rastî ez yek ji wa bûm min digot gereke mafê me hebê li danûstandinê me bi cihûwa re hebin danûstandinê me bi rêxistinê sivîl weke zankoyê Îsraîl re hebin ev nakê dijî yekîtiya gelaye ku em bêjin cihûwa re danûstandinê me nabin. Ev mewqifekî unsuriye ereba ye gereke ne mewqifê partîke siyasî kurdî bê heval ne me hene ji vî mewqifê ha nerazîn û Ya talî ew e bi rastî ku em heziriya kom girt kin nûnerê me hatine hilbijartin li gelek herêma û xuya dike ev kesê he di behweriya wan nakê de kongir çêbibe ew ser nakevin û loma vê riya ha diçin. Ez ez bawer dikim rêke şaş e ez hêvî dikim werin minafeseke rast bikin werin kongir hazir bibin wê dê em ê meyzênin kî serkevê. Siyamend Haco, Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ji Berlînê li gel me bû. Gelek spas.